Sinûrê cugrafiyê senterê qeza Amêdiyê bûye sedem êdî hewlatiyên vî qezayê li dewrûberên bajêrî dest bi avedaniya xaniyan bikin ji bo hindê lê akincî bibin. Lewra di van salan de bi rêjeka zor û piştî wergirtina rezamendiyê ji layê layenên peywendîdar, rêjeka zora xaniyan hatine avakirin. Lê hewlatî dixwazin bo bêhne tapokirin ji ber ku çendîn sala pirosa tapokirinê li Amêdiyê hatiye rawestandin. Amêdiyê û derûberê Amêdiyê gelek can hatiye avakirin û çêbî. Bes me'l-esef heta nûke tapo nîne. Em hêvî dikin tapo jî bo bête kirin di alemek bizanîtin ku belê ev cihe yê wî ye, xaniyê wî ye, malê wî ye. Em hêvî dikin çavê xwe lê bikin ev ê tapoyê jî bi me vekin di xaniyê xwe tapo kin. Du sala ke dewrûberê Amêdiyê gelek tune vekirin çunku Amêdiyê mecalê firehbûnê nîne. Hikûmetê gelek alîkarî kirî bes ez hez em hez dikin ji bo alemê tapo bikin çunku Xelkê bi xwe nafraza ava dikin ber kemiya erdî nîne. Tapokirina erdê vê deverê dê bîta sedem projeyên curawcur jî lê bêhne cêbecêkirin. Dibînim ku pitir dê îstîthmarat menteqa me hêne kirin. Çunku ev mirovê di poral destî do meselan ereb bin, kurd bin, mirovekê dî li menteqa me bît jî ew teamulê li gel topoyê diketin. Yanî heke topo hebîtin îhtîmalek gelek cihê dihêne avakirin li vora Dê xelkê me hemî faydê jê bînîn. Bo geşt û gozarî, bo hindê firsetê şûlî pitir peyda bibin. Bi hezarehan dûnemên erdî li qeza Amêdiyê bê tapokirinî mayne û bi dîtina hewlatiyan tapokirina erdên wan dê mifayên baş jê wergirin. Dildar Arif Kurdsat News, Amêdiyê.